Komkujiya gundê Xerab Eşkê her kes pê hesiya. Her kes êşega vê malbatê dizane. Pênc kes vê malbatê şehîd bûn, pênc kes jî birîndar in. Hovîtiya ku li vê derê hatiyî kirin tu carî li cîhanê nebûye. Mirovahî li beramberî vê êşê bêdeng bû. Êşa ku li vir tê jiyankirin kevir li ber dihele. Em niha li gundê Xerabeşkê ne. Piştî lihevkirina ku di navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de çî bûyî, me dikaribû em derbasî gundê Xerabeşkê bibin. Kesê ku li vir jiyan dikirî bê sûc û bê sebeb hatin şehîdxistin. Îro ro em dibînin kevir ser kevir nemaye. Mal û milkên Kurdan him can û him jî mal bi temamî li erdê ye. Bes godiya tê birîndar e. Bû min re xeber dan godiya te teslîm bî. Pê re behdî hewşek ma û xwişka te jî tê de ye. Binî xaniyan de. Xwişka min di zarî xwe û xwesiya xwe ve. Me hat bi derektoran bi keblan çi kir derneket bi kiriko kirine bine bin seban ku me jor de rakir û cenazeyê Xwesiya xwişka min û kurkê xwe hemêzê me derxist. Xwişka min jî ma ew qîza xwe va. Mala birê me heya li kêlekê ye. Xanî wan gî çir çirî bûne, hêlê bakur gî çebû. Mala apê me ew jî kêlekê teq û qopiyên gund tişek ji derve wan tişek ser hev nema.